Yanê ji te ye ku te mirovik derman nekir û te hew nehewand li malê nexweşan û te birînê wê derman nekir ji te ye ku Xwedê ji te razî ye. Kekê min, xwîşka min zanibe ku te gunehek mezin kir di heqî xwe de û di heqî Xwedê de. Ji ber ku Xwedê bi wê kirinê te ne razî ye. Ji te ye ku te ew kesî birîndar derman nekir û te nehewand malê nexweşan yanî misteşfê. Ji te ye ku te tiştekî baş kiriye, te tiştekî qenc kiriye. Te tiştekî herî qirêj te kiriye di çavê Xwedan de. Û Xwedan jî Ji wê yekê ne rozî ye. Yeqûb derya yekê û eyeto 27 dibê çi? Dibê li ba Xwedê dîndariya paqij û bê leke ev e, ku mirov di tengahiyên sêwî û jinebiyan de herê serdana wan û xwe ji lekeyên dinyayê biparêzê. Yanê dînî pak, dînî paqij li ba Xwedê û ê Xwedê jî pê razî dibê çi ye? Di herê serdana sêwiyan, jinebiyan, kesî hejar, kesî birîndar, kesî hewcedar, tu alîkarî wan bike, birînê wan derman bike. Tu li kêlek wan bisekinê, Xudan ji wê hez dike. Xudan bi wê qayîl dibe. Lê demê ku kesî birîndar te qebîl nekir ku derbas malê nexweşo bibe yanê misteşfê bibe, te gunehek mezin kir di heqî Xwedê de. Û Xwedê jî ji wê yekê ne razî ye ji ber ku xwe bi xwe dibe çi? Dibe li ba Xwedê dîndariya paqij û bêleke. Çi ye? Ku mirov di tengahiyên sêwî û ji nebiyan do herê ku serdana wan û ji xwe ji lekeyên dinyayê biparêzê. Ji nebî ji te demê tu alîkarî kesî pirîşan bikê, tu mirovî birîndar derman bikê, tu li kêlek însanî mirovî hewcedar bisekinê, ew dînî pak, baqiş e di çavê Xwedê de. Û Memestê Yeqûb jî vi derê de ku yanî mirov, Di pakbînê de, di qenciyê de li hember Xwedê jiyan bike.